Belê niha ez li ser pira Qereqozaq im ku bi dehan malbat ji navçeya bajarê Minbicê awareyê ew dorvederê herêmên rojhilatê çemê Firat dibin, berê xwe didin herêma Kobanî her wiha Reqayê her û Mim Sirnê. Piranî kesên ku derbas bûn derbasê vî alî bûn tenê zarokê xwe rakiribûn digotin em hewl didin zarokê xwe ta niha biparêzin be ku ta niha şer Hewîdora bajarê Minbicê ye tenê êrîş êrîş li ser deverên Encûmena Meclisa Leşkerî ji alî Tirkiyê û balafirên Tirkiyê her wiha ji alî Opozîsyona Sûrî ya bi ser Tirkiyê ve. Ta niha rewş di navçeya bajar de aram e ti pêşketin tune ye. Berî krîkekê min di navçeya bajarê Minbicê bi Encûmena Leşkerî ya Serbazî re me deng kir. Ku ta niha pêşketin tune ye, tenê êrîş li hewîdora Minbicê çêdibin lê ji her du aliyan de ti pêşketin tune ne. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Pirra Qereqozaq.